Rengê xwe hildin jor, kesk û sor û zer hildin jor, wêneyên şehîdê xwe hildin jor, wêneyên Rêber Apo hildin jor. Çepkên germ ji bo berxwedana asayîşê çepkên germ! Hevalên hêja em bi kar hatine, tevayî hevalên hazir dikin. Bi xêr hatine tevayî hevalên ke tevlî meşê bûne. Berî ke em bi dest axaftinên xwe bikin, em ê kêliyekê bêdeng ji bo bîranîna şehîdan em ê rawestin. Destê me jor, jor, jor. Şehîd, şehîd pêşengê azadiya gelan in, sax in, ti carî namirin. Hevalên hêja niha jî li ser navê hêzên asayîşê em heval Sîdar dawet dikin ji bo axaftinê. Çepke germ ji bo asayîşê, çepke germ! Di serî de silav, hezar silav ji bo hemî miletê ku piştgirtiya şervanên asayîşê, şervanên jinên asayîşê silav û hezar silav. Wek hûn dizanin êrîşa hikûmeta muweqet ya Şirnex ya navê Colanî ku hîna û navî wî îrhabê li ser wî ye, hikûmeta ku mafê mirovatiyê naparêze hîna çetayê ku 2013 heta 2019 eynê tixm li xwe kiriye lê zihniyet, dil hîna ew e. Em wek hêzên asayîşê meselî ji hikûmeta muweqet, hikûmeta demkî meselî danerin. Em serî danerin ji bo ku miletên pizîşat, dayikên pêşat li pê me ne, dayikên şehîdan li pê me ne. Di vê zaniyê de, di vê deqê de ez wekî hêzekî jin, wekî hevalekî jin bejna xwe li ber fermandarê Ziyad ditewînim, hemî şehîdên Şexmeşûzê ew ditewînin. Wekî dizanin me şerê dinyayê kir. Me şerê çetayên ku dewletên Ewropa, Emrîka, Fransa nikarî bigire, me bi çekên herî sivik me serê xwe rakir û me şer kir û bi ser ketin. 2019 me li Baxozê temekirina çeta kir. Me ev jî dîsa eynên fikir li Şêx Meqsûd qetilkirina zarokên Kurd, dayikên Kurd, şervanên Kurd herkes dizane qezetên wê li Şêx Meqsûd bûn. Tenê hêzên asayîşê Şêx Meqsûd bûn. Bi teyarê xwe. Bi sîlahê el giran, bi çend hevala tenê berxwedanî kir. Em dijminê xwe dibêjin, Hey dijminê hov, tu çi xwestî? Bi teyare were em ê qileşê bilezînin. Te bi çi xwestî? Bi sîlahê giran were em ê kilîliyên dayikê xwe em ê li ser bikevin. Taybet hemî dewlet dîtin ew sûretê hevala jin dê sîlahê xwe û çeka xwe danenî bi serê xwe netawan xwe teslîm nekir ji ber ku dizane dema ku jinek dike destûr barê ava çi bi cesedê hevalê jin dike ku îrada Wez navê ku hevala jin tabiqe çala avêtin ku em dibêjin ew zilam ne çi zilamê ku şer bike, zilamê tenê ku bi cesedê hevalê ne bilîze. Em zêde dirêj nakin, em bêjin bijî berxwedana gelê Kurd, bijî berxwedana Asayîşê, bijî şere, bijî faşîsta.